Firokeyên Tirkiyê. Ji nûçeyekê nû em ê dest pê bikin ku sinûrê gundê Şehê li nahiya Dînarte bombebaran kiriye li gorî zanyariyên destpêkî di wan bordumanan de du hawlatiyên sivîl canê xwe ji dest dane ku hevjînên hev in, jin û mêr bûne. Ev du kesên ku canê xwe ji dest dane xelkê ba Mişmişê ne. Serbest Sabrî Berêveberê Nahiya Dînarte ji Rûdawê re got ku di encama bordûmana Tirkiyeyê de du hawlatiyan canê xwe ji dest dane ku xelkê gundê ba Mişmişê ne. Ev du heftî dibin ku operasyonên Tirkiyê li devera Amêdiyê û îdareya serbexweya Zaxo tund bûne. Duh jî çwar gundên devera Berê Gare, Girgaş, Mijê, Spîndarê û Binara Çiyayê Metîna, Bilave û Berçê hatine bombebarankirin. Azad Hemzû nûnerê gundên Mijê û Kevne Mij û Girgaş û Spîndarê ji Tora Medyaya Rûdawê re got ku ji 15 rojan ve bombebarankirin zêde bûne û her roj ziyanê digihîje xaniyan û eger bi vî awayî berdewam bike jî dibêje ji 112 xaniyên wan çwar gundan ku ti yek ji wan namînin. Ji çwar rojan ve artêşa Tirkiye bi rêya bejayî û asmanî operasyonek li gundê Sûriya, Şîlan û Şilîn û her wiha Dêmka yên ser bi îdareya serbexwe ya Zaxoyê dest pê kirine. Gorî nûçegihanê Rûdawê karwaneke leşkeriya Tirkiyê li navçeyê hatiye dîtin û ketine nava gundê Dêmka de. Çavkaniyekê ji gundê Dêmka ji Rûdawê re got ku dengê teqîneke zêde li derdora gund tê bihîstin. Nikarin ji malê xwe derkevin.